خیراتون برێزان. بەریا ئەس دەست بەڕێزە ڤیدیۆی خۆ بکەم مەخواست ئەس کورتە ڤیدیۆیەکیش بۆی وە تۆمار بکەم و بوەشینم ji ber birastî jî weşandina vîdyoya ji bo her kesekî di vê serdemê de êdî bûye rewşekî asayî. Ji ber di berîka her kesekî de di destê her kesekî de amûrekî vîdyo tomarkirinê heye. An ku bi telefonê xwe em dişin hema her tiştekî bikin. Ji ber vê yekê jî ez dixwazim taybetiya tomarkirin û weşandina vîdyoya xwe ji bo we derbibirim. Wekî kurte vîdyoyekî ji bo danasîn û danazînê ji bo we pêşkeş bikim. Sedema vê vîdyoya min yekem jî ev e. Tomarkirin û weşandina vîdyoya jî wekî gelekî karên dîtir hunerek e. Lêbelê ev huner dîsa girêdayî hunermendî ye bê dê çawa vîdyo tomar bike û dê çawa vîdyo biweşîne. Bêguman her kesek dikare vîdyoya tomar bike. Herkes dikare binivîse jî. Herkes dikare helbestekî jî binivîse. Herkes dikare stranekê jî çê bike. Herkes dikare. Çima ji ber ji bo vê yekê dest, çav, guh û hîs besin. Lêbelê her kesekê ku dinivîsê nabe nivîskar, her kesekê ku di strênê nabe stranbêj û her kesê helbesta dibêje jî nabe şair an jî helbestvan. Ji ber vê yekê jî ji bo tomarkirin û weşandina vîdyoya ez hez dikim karekî bi sporî bi hostayî ji bo we pêk bînim. Wekî hemî mijar û beşên dîtir yê jiyanê bêguman dema mirovek xwe derdibire ji bo civakê an jî ji bo mirovên dîtir bi taybet jî nav me Kurdan de taybetmendiyek heye em yekser seyrî hesayeta wî dikin, şexsiyeta wî dikin. Em yekser lêpirsînekî didin dest pêkirin. Gelo ev kesê ku va gotina dike kî ye? Eger gotinên wî kêfa me jê re neyên an xweşa me neçin wê çaxê em yekser dest bi darazandinê dikin. Ev kes ser bi çi partiyê ve ev kes ser bi çi îdeolojiyê ve ev kes ser bi çi hizrî ve em dest bi darazandinê dikin. Ji aliyekî ve ev tiştekî gelekî xirab e. Sedema wê jî em bala xwe nadin ser wa gotina, em bala xwe nadin ser tiştê ku tê derbirînê, em ji ber li hesabê me nayê, li berjewendiyê me yî derûnî û hizrî nayê, em yekser dest bi darazandina wan gotina jî dikin. Ji ber vê yekê ye bi taybet jî kesên biyanî dema tiştekî dibêjin em bala xwe didine serê, ji ber ku kesayeta wî zêde me peywendîdar nake, lê dema yekî Kurd tiştekî derbibire, an jî binivîse, an jî em bêjin stranekî bêje, nivîsekî biweşîne, gotarekî belav bike, vana yekser em hildigirine jêr bîneriya xwe, an jî jêr dîmeniya xwe û em yekser wîna darazên. Ev ji alîkî ve gelekî tiştekî xirab e min got. Lêbelê ji aliyê dîtir ve parekî xwe, beşekî xwe mafdariyê jî heye. Ji ber ku ew mirovê dixwaze tiştekî bide mirovên dîtir, ew insanê dixwaze hewl dide ku tiştekî derbibire ji bo mirovên dîtir, divê girêdanekî xwe derûnî li gel xwendevanê xwe, li gel temaşevanên xwe, an jî wekî em dibêjin li gel kesê ku guh di dinê de guhdarên xwe hebe. Eger ev peywendiya derûnî nebe, eger rêzgirtinek navbeyna hunermend û temaşevan de nebe, hunermend û xwendevan de nebe, hunermend û guhgir de nebe, wê çaxê bêguman gotin çi qas bi nirx jî bin, çi qas giring jî bin nagêjin cihê xwe. Di vî warî de jî mafê her kesekî heye wî kesî binasê bizanê ew ê ku hindek tişta ji bo wana derdibire. Ji ber vê yekê ez vê vîdyoyê ji wekî kurtenasînekî ji bo we tomar dikim. Danasîn û dazanîn. An ku kurtenasîn û kurtezanîn. Armanca min ew e ez di vê vîdyoyê de bikin behsê xwe bikim, qala xwe bikim, lêbelê di ti vîdyoya xwe de ez ê sedî sed li ser xwe mijara çê nekim. Her çend. Hemû vîdyoyê min, hemû nêrînên min, hemû derbirînên min hizrê min jî bin, an jî kar ev karên ku ez dikim encama hizrê min jî bin, ez ê bêhtir qala xwe nekim. Pêwîstî vêna tune ye ji ber ku mebesta min ya va vîdyoya ne ew e ez
وەکی بێژن شۆپینەر ئانجی ئابۆنەی خۆی یوتوبێ زێدە بکەم ئانجی ئەز نافداریەک و پۆپولیزمێکی پوچ و ڤالا ji بۆ خۆ بدەست بخم پێویستی ئەمە تشتێکی وها تونەیە ڕاستی ji ber vê yekê ta armancekî minî wiha tune. Aboneyê min YouTubeê qet nebin jî ew kesên pêwîst kesên ez dixwazim temaşeyê va videoya bikin têra min dike. Çendîn kes godar bikin temaşe bikin ew hinde baş e bêguman. Navê min Agirî Soran ev nave dibe ku her kesek an jî gelek kes dibêjin ev navekî ji xwe re dîtiye û vî navî ser vî navê ji xwe re dimeşe ev jî tiştekî gelekî asayî ye nêzîkî 25 sala zêdetir ez vî navê bikardênim. Navê min ê Risen ev e. Navê nasnameyê navê Tirkî ne navê min e. Ew ê ku bixwaze wî navî bangê min dike piraniya xwe jî malbat an jî em bêjin Tirk an jî kesên ku zêde min nas nakin ez bêjim. Lêbelê navê min Risen Agirî Soran e. Ev nave bu temenek ez bikardînim. Malperekî min heye min çend malperê xwe amade kiribûn û guhertin ya niha Agirî Soran .pro ev malper divê malperê de çend zanyarî di derbarê min de hene. Karê ku min kirî, tiştên ku min derhênayî, gotarê min, nivîsê min gelek tiştê min divê derê de hene. Ez bi xwe nenivîskarim, lê ez gotara dinivîsim, ez şiroveya dinivîsim, lêkolînê min hene û gelek nivîsê minî nehatî weşandin û çapkirin hene, çîrok hene, bîranîn hene, gelek nivîsên cûrbecûr hene bêguman. Bikin ez karim qala xwe bikim ez bi xwe ji 13-14 saliya xwe ve heta roja îro ji bo kar û derhênan û berhemhênan û hewldana kurdawarî dijîm. Bêguman her mirov çi bijî bila bijî hinekî jî ji bo xwe dijî. Lêbelê li gel ku em ji bo xwe dijîn jî ji ber ku em bi xwe Kurdin em dişên ji bo kurdayetiyê jî bijîn û bikin. 10 sala zêdetir min nav şerê çekdarî de cî girt û derveyê wêna jî bi karên medyayî, bi karên wêjeyî, bi karên em bêjin aborî mi gelek projeyên cûrbecûr yê kurdewarî pêk hênan û bi ser xistin. Di vira dez yekê qala wana nakim pêwîst jî nîne di malpera min de an jî rûpelê min Facebookê de gelek deverê dîtir de ev karana hene bêguman. Ji ber vê yekê ez dixwazim kin di vê videoyê de wiha bêjim. Videoyê ku ez tomar bikim û belav bikim yek armanca wa heye. Ez hez dikim azmûna vî temenê xwe ji bo ciwanên Kurd, ji bo kesên têkildar yên Kurd derbibirim û bêhnim ku sûdekê jê werbigirin. Videoyê min wekî ku gelek kes di torbendên civakî de pir rehet dijûna ji hev re dikin û xebera dikin û tişta bi zorê hizira bi zorê nêrîna bi zorê dixwazim bixin serê hevdû de te armancekî va videoya wiha tune. Videoyê min ne videoya lêkolîne ne lêbelê wê gerek karên teknîkî an jî videoyên lêkolînê jî dê bêne belavkirinê. Videoyên zanistî jî dê werne belavkirinê, videoyên akademîk jî dê werne belavkirinê lê gel vêna bêhtirî xwe videoyên li ser jiyanê hemû beşên jiyanê li ser derûnnasîyan ku psikolojiyê, li ser felsefeyê, li ser civaknasiyê, li ser gelek mijarên dîtir aborînasî û gelek mijarên dîtir wê video bêne tomar kirin. Di va videoyana da ez wekî min gotî ti hewldanekî minî wiha tune ku her kesek an jî kesê temaşe dikin neçarin mecbûrin van hizrê min qebûl bikin. Tiştekî wiha ji xwe çê nabe. Ti kes nikare hizr bi zorê bi kesî bide pejirandin. Te hewldanekî minî wiha ji wê tune bê ez dixwazim bi kêf û bi zewq û bi hewesekî pir mezin ew kesên temaşe dikin tiştekî ji videoyê min werbigirin. Armanca min ev e û ez hez dikim di hemî videoya de hûn li gel mibin hetanî ji min bê ez ê dirêj nekim lêbelê eger videon dirêj kirin jî ez ê wana qetqetî biweşînim li pey hev ê ku xwest dikare navberê bidî bûyî rengî temaşe bike. Li gel videoyê ku ez bi tenê biaxifim wekî dibêjin hizrê xwe derbibirim ez dê hevpeyvîna bi gelek hesara pêk bînim li gel gelek kesên ku temaşe dikin ez ê rûnim û bi wan re bername durust bikim bêguman ev ne ji bo ti kesî ne ji bo min lê eger dema pêş de hindek televizyon an jî medyaya Kurda hez bike vana bikar bîne bêguman em dikarin ser vêya jî biaxivin. Bimînin di xêr û xweşiyê de dema we xweş bê berêzan.